دم باش خوندکارن هێژا دوانەیە بۆری دە مەهنێکی لەسەر ڕەوشا سیاسی یا پشتی هەڵبژاندنا ئەمپراتۆریە رووسی و عوسمانی ئانی سەر زەمان هەروەها ڕەوشا وێژەیە کوردی چاوە دوێ دەمێدە هات پەرچەکردن کوردستان ناو چار دەوڵەتە هات پەرچەکردن وێژەژی vê ئاوایی ji alî nivîsandinê de hat perçekirin di çi rewşeke xerab de derbas bû di çend qoraxan de derbas dibû çawa hin kesayetên zana xwe birêxistin kirin û derketin holê wêje hinekî vejîn xistin hundirê wêjeyê de îro jî ji xwe em ê behsa kesayetekê ji kesayetên wê demê bikin ew jî ji malbata Bedirxaniyan e kesayeta me celadet e ji xwe kesayetek bi navûdeng e damezrînerê alfabeya Kurdî ye malbata Bedirxaniyan bûye di dîrokê de bûye mîna xelekên zincîreke dirêj ne terê duwarê siyasî û serhildanan de lê duwarê avakirina saziyên sîvîl saziyên civakî yên zanistî yên çandî yên wêjeyî gelek aliyan de kar û xebatkirine di zimanê Kurdî ji bo zimanê Kurdî gelek kar û xebat kirine kesayeta me me got navî wî Celadet Elî Bedirxan kurê Emîn Bege di sala 1893 de li Stenbolê ji dayîk bûye piştî ku çawa bû malbata Bedirxaniyan hinek mamosteyên ê derbî Kurdistanê Emîn Bedirxan yan jî em bêjin malbata Bedirxaniyan ji zarokê xwe re danîn ji bo ku fêrî zanistê bin fêrî dîrokê bin fêrî kevne şopiyên Kurdan bibin her wiha fêrî helbest û mûzîkê bibin di malbateke wiha de mezin bûne malbata Bedirxaniyan heta ku tê bîra we carekê me behsa Hecî Qadirî Kûwî kir me got derbasî malbata Bedirxaniyan bû berhema memûzîn xwend ji ber ku wê di wê demê de mamosteyê malbata Bedirxaniyan bû me got malbateke pir ji wêjeyê hez dikir pirtûkxaneyek dewlemend di hundirê mala wan de hebû gelek berhemên dîrokî berhemên zanistî berhemên wêjeyî hundirê wê pirtûkxaneyê de hebûn gelek mamosteyên biyanî ji bo zarokê xwe danîn ji bo fêrî zimanan jî bikin fêrî gelek zimanan dibûn ne tenê zimanê Kurdî zimanê Rûsî zimanê İngilîzî zimanê Erebî zimanê Farisî zimanê Yûnanî zimanê Almanî fêrî gelek zimanan dibûn Celadet jî yek ji wan e fêrî neh zimana bû zimanê Kurdî zimanê Erebî zimanê Farisî zimanê Fransî zimanê İngilîzî zimanê Yûnanî zimanê Rûsî nema tên bîra xwe gelek ziman hebûn divê malbata hanî ji xwe ne tenê Celadet derket kurê wî jî Kamîran Bedirxan jî gelek xebat ji bo zimanê Kurdî kiriye me got sala 1893 de li Stenbolê ji dayîk bû piştî ku dibe xort Celadet tevlî ciwanên Tirk dibe yek û li hemberî İmparatoriya Osmanî derdikevin kar û xebatî wî em ê ji bînin ser ziman çi bûn yek jê tevlî tevgera ciwanên Tirk dibe yê li dijî İmparatoriya Osmaniyê ra bûn di demekê de Sultan Abdilhemîd ji malbata Bedirxaniyan dengezar dibe ji ber kar û xebatên wan sirgonî Yemenê dikin di sala 1980 de piştî ketina Sultan Abdilhemîd vedigerin dîsa cih û warê xwe di şerê cîhanê yê yekem de bînîşaneya serbaz Celadet Bedirxan li Eniyê Qefqaziya şer kir û di sala 1922 de Kemalîstan biryara darbekirina Emîn Bedirxan û kurên wî da ji ber vê jî Emîn Bedirxan berê xwe da Misrê her wiha Celadet û Kamîran Elî Bedirxan jî berê xwe dan Almanya ji bo xwendina xwe berdewam bikin Celadet li Almanyayê xwendina xwe ya bilind bi dawî kir û dîplomeya parêzeriyê bi dest xist. Li dema ku diçe Almanya xwendina xwe ya bilind
تمام دکه بداوی دکه دیپلۆمایە پارێزەریە ژی بەدەست دەخە لە ساڵە 1925 جەلادەت بەرێ خۆدا مسرێ پشتی وێش خۆ دچە لبنانی لە ساڵە 1927 بوو سەرۆکێ کۆمەلەیە خۆی بوون لە لبنانی لە ساڵە 1930 خۆ ساڵە 1930 چاوا کرد وەک ڕوخساک و کۆڤارێکی شامی وەک دەما گۆ دەچە شامی وێ چاغێ خۆ سووریا دبن رێڤەبەریە فرانسایی دەبوو دوێ دەمێدە ڕوخسەیە دەستینە و کۆڤارێکێ چێ دکە ئەوژی کۆڤارە هەواری دی ساڵە 1932 de hat weşandin di pêncî bawerim di 15 meha Gulana 1932 de heya 1942 de jî berdewam kir 57 hejmarê wê hebû piştî wê kovara ronahî di sala 1942 de ew jî weşand 28 hejmarê wê kovarê jî hebûn ji xwe van her du kovaran jî gelek yani em bêjin roleke pir giring ji bo wêjeya Kurdî lîstin ji ber wêjeya Kurdî biriya van kovara belav bû alfebeya celadet 6 hejmarên pêşî de belav bû kovarek zanistî bû wêjeyî bû gelek mijarên bijardet hundirê wê de hatin weşandin nûçe pend çîrok efsane gelek tiştên xweş di hundirê van kovaran de hatin weşandin bi vê riyê biriya van kovaran wêjeya Kurdî jî vejîn bû em ê waneya xwe ya li ser Celadet Elî Bedirxan bixwînin Celadet Elî Bedirxan Celadet Emîn Elî Bedirxan Begê li Stenbolê di 26 meha çaran 1830 de ji dayîk bûye ji bo ku Celadet Kurdiya xwe û welatparêziya xwe ji bîr neke bavê wî mamosteyên taybet ji deverên Kurdistanê dixwestin û zarokên xwe li ser destên wan bi xwendin dikirin li gel xwendinê ew fêrî kevneşopî û dîroka têkoşîna gelê Kurd jî dikirin tevî van jî bavê wî hin mamosteyên zimanê biyanî yên mîna îngilîzî, Yûnanî, Fransî, Farsî û Rûsî ev jî dianîn û wan ew fêrî van mamostan ew fêrî van zimanan dikirin. Ji ber ku bavê wî şopînerê dadgerî bû û hem ji ber sirgoniyê her tim li deveran bû ji ber vê yekê Celadet li deverên cuda xwendiye ji ber vê jî bi gelek zimanan Celadet dizane ji ber sirgonî gelek deveran bûye. Piştî ku ew mezin bû cihê xwe di nava tevgera Tirkiyên ciwan de girt û bi wan re li dijî İmparatoriya Osmanî şer kir. Paşê malbata wî li ser destê Sultan Abdulhamîd Sirgonî Yemenî bû û di sala 1980 de û piştî ketina Sultan Abdulhamîd ew vegeriya Tirkiyeyê û di şerê cîhanê yê yekem de bi nîşaneya serbaz di eniya Qefqaziyayê de şer kir. Piştî bi serketina Mustafa Kemal Tirkan hemû heyîn û mafên Kurdan ji holê rakirin û zimanê Kurdî jî qedexe kirin. Her wiha hemû serok û berpirsên doza Kurdî ji holê dûr xistin. Hin hatin sorgonkirin, hin jî ketin zindanan û hin jî hatin kuştin. Di sala 1922 de Kemalîstan fermana darvekirina Emîn Bedirxan û zarokên wî da. Piştî vê yekê Emîn Bedirxan berê xwe da Misrê û Celadet û Kamîran jî berê xwe dan Almanyayê. Celadet li Almanyayê xwendina xwe ya bilind xwend û dîploma parêzeriyê bi dest xist. Di sala 1925 de berê xwe da Misrê û paşê berê xwe da Libnanê. Di sala 1927 de bû serokê komeleya Xۆybûnê û di sala 1930 de berê xwe da Sûriyayê û li Tirbespiyê bi cih
بجهوار بوو دوێ دەمێ de jî Sûriya di bin serweriya Fransayê de bû. Li bajêr ji bo piştgiriya serhildana agiriyê bike. Bi kesayetên welatparêz re diciviya û ew dixwest ku biçe bakur tevlî serhildanê bibe. Lê ew hî negihîştibû ser sînor serhildan têk çû. Duwê demê de hikûmeta Fransayê li Şamê neştecihbûna neçar li ser sepand. Celadet dixwest ku here biçe bakurê Kurdistanê û tevlî serhildana agirî bibe. Lê hîn negiyabû ser sînor duwê demê de serhildan têk çû. Duwê demê de Fransa wî xist bin îqamê cebriyê hundirê Şamê li hundirê Sûriyeyê. Dema ku nas kir got nema dikare vegere bakur berê xwe da çekeke biçûk got ji Klaşinkofê cudatir e û bihêztir e. Ew çek jî pênûs û belavkirina zanistê bû û dest bi karê rewşenbîriyê kir. Bala xwe bidênê bê Celadet çawa ew hezkirina xwe ji Kurdî û wêjeya Kurdî re diyar kir. Biriya wê çeka xwe pênûsa xwe dema got nas kir bû nema dikare vegere ji hûwarê xwe duwê demê de çekek biçûk bi kar anî ew çekê han jî pênûsayî bû. Li Şamê dest bi karê zimannasî û afirandina alfabeya latînî kir. Ji xwe Celadet ji sala 1919 de ve li vê alfabeyê dixebitî û li Almanyayê li ser etîmolojiya Kurdî xwendibû. Ji bo belavkirina alfabeya nû hizir, raman û hişmendiyê li ser seranserî Kurdistanê belav bike. Pêwîst e bi kovarekê dît. Got di sala 1930 de destûra weşandina kovarê ji dewleta Fransayê stand. Dibêjin ku Celadet li Almanyayê zimannasî xwend û çawa etîmolojiya peyva derxînî, koka peyva derxînî. Ji ber vê jî xebat li ser zimanê Kurdî kir û çi dît pêwîstî ku kovarekê bi zimanê latînî derkeve. Zimanê latînî jî ji ber ku dema ku piştî peymana sêver Celadet û yekî din pêr hebû navî Noêl bû. Dema ku hin çîrokên Kurdî berhev dikirin, Celadet bi Erebî bi Kurdiya bi tîpên Erebî dinivîsand, wî bi latînî dinivîsand. Dema ku Celadet dî Noêl bi latînî dinivîsîne, dî ev pirsgirêkên tîpên dengdêr bêtir çareseriyê ji war dibîne. Ji ber vê jî kir tîpên latînî. Di 15 meha pêncan de 1930 de kovara Hewarê weşand û bi 57 hejmara heta sala 1942 de weşana xwe berdewam kir. Piştî Hewarê di sala 1942 de kovara Ronahî hate weşandin û 28 hejmara weşana xwe berdewam kir. Mîr Celadet di 15 meha heftan de 1905 û yekê de li gundê Hêcanê yê nêzî Şamê jiyana xwe ji dest da û li goristana Şêx Xalidê Neqşebendî li kêleka Bedirxan Beg ew spartine axê. Berhemên Celadet, gelek berhemên Celadet jî hene, em ê wan jî bînin ser ziman. Alfabeya Kurdî, rêzimana Kurdî, ferhenga Kurdî, rêzimana alfabeya Kurdî, dîbaceya mewlida pêxember a Mele Ehmedê Xasî, dîbaca nivêjên Êzîdiyan, Sînemxan, rêbazên ziman ji bo zarokan, hevind ji xweavaya şanoyê, doza Kurdî, hawar û ronahî ev her du jî kovar in. Waneya me wilo bi dawît bin me berhemî wî jî ji we anîn ser ziman. Waneya me wilo bi dawît be em ê bên pirsên xwe yên nirxandinê. Pirsa yekê Mîr Celadet Bedirxan ji zimanê Kurdî re çi raje yan jî xizmet kiriye. Ji xwe Mîr Celadet gelek kar û xebatên bêhempa dwarê zimanê Kurdî de kiriye. Bisaya Celadet Bedirxan zimanê Kurdî ku yek ji zimanê dunyayê yê kevin îro dibe zimanekî nivîskî bi tîpên latînî û pê berhemên nûdem tên nivîsandin. Me got gelek kar û xebatên bêhempa dwarê zimanê Kurdî de kiriye. Bisaya Celadet Bedirxan zimanê Kurdî ku yek ji zimanê dunyayê yê kevin îro dibe zimanekî nivîskî bi tîpên latînî
û pê berhemên nûdem tên nivîsandin. Pirsa me ya duyemîn çi dibêje, dibe Mîr Celadet bi çi awayî alfabeya Kurdî saz kir? Bersiv ji ber pirsgirêkên bilêvkirina alfabeya Erebî bû. Celadet xwest ku bi rêya tîpên latînî xwendin û nivîsandina Kurdî hêsan bike. Ji ber wê alfabeya latînî, ji ber vê jî çi kir? Alfabeya latînî xist warê pratîkê de. Bersiva wê çi bû? Ji ber pirsgirêkên bilêvkirina alfabeya Erebî, Celadet xwest got bi rêya tîpên latînî xwendin û nivîsîna Kurdî hêsan bike, ji ber wê alfabeya latînî xist warê pratîkî. Pirsa sisiya, kovara hewarê di dema qedexekirina zimanê Kurdî de hat weşandin, tu çawa dinirxîne. Bersiva wê jî tevî ku kovar qedexebû, lê weşan nehat rawestandin û roleke girîng di heşyarkirin û pêşxistina ziman û wêjeya Kurdî de lîstiye. Ji ber gelek mijar di hundirê wê kovarê de dihatin weşandin, gelek gevneşopiyên Kurda, pendên Kurda, çîrokên Kurda, her wiha helbestên Kurda di hundirê kovarê de dihatin weşandin, bi vî awayî zimanê Kurdî vejîn bû. Hêvîdarim baş hatibe şîrovekirin. Spas bo guhdarkirina.